Sevgili Kayserililer, değerli dava ve yol arkadaşlarım. Serok Komarê Tirkiye beşdarî Kongreya Partiya Xwe ya Bajarê Kayseriyê bû. Pêvajoya çareseriyê yek ji mijarên girîng yên gotara wî bû. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan ragihand ku pêşveçûnên girîng duê destpêşxeriya ku Bahçelî ji bo çareseriya Pirsa Kurdaya destpêkirin de hene. Her wiha got li parlamentuyê jî yek dengî û li hevkirineke berfireh li ser wê destpêşxeriyê heye û goka wê daliyê Qendîlê. Şayet örgüt silah bırakır, kadrolarını dağıtır. Eger rêxistin çekandeyne, kadroyên xwe belav bike û aliyê siyasî ji wekî partiyeke Tirkiye tev bigere, dê temamiya 85 milyon welatiyan ji vê yekê qezenc bikin. Lê, eger guh nedin banga me û wekî ewqa sal li ser navê emperyalîstan tetikkeşiyê bikin, wê demê jî ew bi xwe dizanin. Hêz, derfet û pêdagiriya me heye ku wek hemû rêxistinên teroriyên li navçeyê em militanê herî dawê rêxistina dabeşker jî ji nav bibin. İmkanımız, kararlılığımız mevcuttur. Hevserokê Dem Partiyê jî di civîna bi gel reya rêxistina Edeneya Partiya Xwe de li ser pêvajoyê axivî. Gelê me hêja, gelê fedekar, gelê emektar. Bakirhan dibêje, li Tirkiye niha ji her wextî zêdetir zemînê çareseriya Pirsa Kurd heye û ew ji pêvajoyê gelek bihêvîne. Kürtler hiç kabul etmez. Kürtlerin dostları... Lê ji bo serkeftina qonaxa heyî, banga bi dawî anîna êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê û başkirina peywendiyên li gel rêveberiya Xweser li hikûmeta Tirkiyê kir. Türkiye Kürtlerle diyalog ve müzakere kurmaya çalışıyoruz. Em bang li Tirkiyeyê dikin ku li gel Kurdan diyalogê ava bike û dawiyê li dijminkariya sedsalî ya ku li Rojava navîn li dijî Kurdan tê kirin bîne. Eger bi rastî li Tirkiye aştiyekê dixwazin û di vê mijarê de ji dil bin, li Tirkiye aştî û li Bakur û Jilatê Sûriyê jî şer nabe. Divê li wê derê jî aştiyek hebe. Li aliyekî destê xwe dirêj bike, li aliyê din tang û topan û tivingan dirêj bike. Kes vê yekê qebûl nake. Ji xwe Kurd bi tu awayî vê yekê qebûl nakin. Kürtler hiç kabul etmez. Şanda Dem Partiyê Rojayînê li serencama hevdîtinên xwe yên piştî serdana îmraliyeyên bi aliyên siyasî û siyasetmedarên girtiyên HDP re daxuyaniyeke nivîskî belav kir. Şandê got, piraniya serdanên wan bi erênî derbas bûne û serokên partiyên siyasî û şandên wan piştevaniya xwe ji bo proseya aştiyê diyar kirine.